Em koçerin riyan dûr e, birîndarin birîn kûr e. Pirraniya ev zarokên ku li kêleka min in di koçberiyê de, di kampeya koçberên Girê Spî de ji dayik bûne. Heft sal in ev zarok di kampeyê de jiyan dikin. Îro ro careke din jiyana koçberiyê bi serê wan ketiye. Ev zarok hîna ku xeyalên wan mezintir in, lê ji dervayî koçberiyê, ji dervayî penaberiyê, ji derva sar û sermayê tiştek nedîtiye. Temaşevanên hêja em niha li dibistana Şehîd Perwîn in. Li vê dibistanê koçberên bajarê Girê Spî yê ku li kampa Tilliseminê diman, ev cara duyemîn e koçî bajarê Kobanê dibin û hîro ro li vê derê li ser vê axê di dorpêçê de ne. Şeş car e bê dirivine û vayê em niha ji Reqê ji Tilebiya diriviyane Reqê, Reqê hatine Kobanî mektebe dane, mekteb ne cî koçberî ye, mekteb cî xwendinê ye. Yanî niha mazot tune, av tune, dinya sar e, pêşî rocî ye. Em nizanim kî vê derê rocî şo temam kine. Me mekteba xwe nîvço hişt. Erê em sef şaşa me dixwend ew jî nîvçe terikand em ji êdina nikan temam kin yanî va mektebe lazim em tê de bixwînin ne cî koçberî ye. Ez binecihim bekalorya qedim kim yanî heya dawiya me dibistan. Înşallah tê vegerî û tê bi ser kevî. Înşallah. Em dixwazin vegerin mektebê xwe. Em dixwazin vegerin gundê xwe mektebê xwe derasê xwe kemil bikin herin cameyê bixwînin jî. Em dixwazin vegerin gundê xwe. Em koçberê Girê Spî ne. Em ne carekê koçber bûn. Em şeş cara koçber bûn. Ji kampê hatine ketine Kobanî. Em niha mektebê Kobanî dane. Mektebê Şehîd Perwîn. Em di mektebe dane. Em rezîl bûne. Mazot tune. Sobehê bes mazot tune. Kerebehê. Te bîra xwendina xwe kiriye? Erê min bîrê kiriye. Em dixwazin vegerin mekteba xwe û gundê xwe.